Silav bînerê hêja, bînerê Badînan Saad, bînerê bernameyê Stûna Miraza. Eva mûn geştine xelekeke dî ji bernameyê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê hêja, diyar e ku piştî 38 2004 ew cînosayda hera mezin serê êziyan de hatî, li her devereke êzidiyan hindek kesan wekû xwebexş lijnek pêkînan yan jî wekû rêkxirawek bi xwe dirust kirin da ku destê harîkariyê bigihîne wan awaran ewê digihine sinûrê wan. Li qeza Şêxan jî hejmareke wan kesan mamosta û roşenbîrên êzdiyan jî li deverê wekû lijnekê jî û rêkxirawek jî pêkînan da ku destê harîkariyê bigihîne wan kesan ewê têne sinûrê qeza Şêxan de ji awarê me Şingarê. Rêxirawa Êsivnê ya Geşepêdana Civakî yek ji wan rêxirawa ye ku her ji destpêka wê cînosaydê û heta niha ye berdewam e ji bo dirêjkirina destê harîkariyê bo wan. Çi vekirina bêjîn pêşa ew wekû cihên dirwarê yan jî cihên ciwanekariyê. Arosan jî dirêjkirina destê harîkariyê bo wan zarokên bêsemiyan û vekirina du malan jî yan sê malan jî li vê deverê. Lê mixabin ew mal ne jî hatine dayêxistin. Bo bitir pêzayîna li ser evê rêxirawê niha mêvandariya zor berêz mamosta Celal Kano ku cêgirê rêxirawa Êsivnê ya Geşepêdana Civakî tu bi xêr hatî mamosta. Ser çava Arosan gelek bi xêr hatî. Mamosta diyar e li destpêka cînosayda Êzîdiyan ku li 38 2014 wekû min daye diyarkirin ku her deverekê hindek kesan lê kom bûn û wekû lijnekê yan jî wekû rêxirawekê dest pê kirin. Ew hizira çawa hate li gel we ku hûn ew ê rêxirawê dirust bikin? Belê hûn pêşî bi xêr hatin ser çava. Nisbet rêxirawê me berî cînosaytê me rêxiraw hebû. Li 2006 me çêkiribû û her bo destê Harîkariyê bû bo aware bin, cî qutabî bin, cî nesax bin, cî her cînekî muhtac bit me harîkariya wan dikir. Lê piştî 2014 karesat û cînosayta Şingarê wekî îstînfarekê me çêkir. Yanî hemû cihê lê tê sivinê, para bitir cihê lê tê sivinê hatin li gel me û me dest pê kir. Her roja ewilî me sê çar keye girtin em li nav mala geriyayn. Her ro neh keye me bar dikirin, nivînik û cilik û aman me dibirine ziyaret û û dormandorê di qeza Şêxan me li awara belav dikirin heta çekê îstîqrar bi wan çêbû. Her ro sibeyka jî wek herîkariya xelkê Êsivnê me her ro sibeyka têş didibir bo Ew awarê hatîne ziyaret teqrîben 430 40 malî bû her roj sibeyka me semûna û ser têşt yanî me bi wan bir û me harîkariya wan dikir bo firavînê jî berî wan jî Sûriya û birayê me yên mesîhî ji Mûsil aware bûbûn dîsa em rabûn û destê harîkariyê me dirêj kir heta sopesnamek ji Kenîsa Elqûş bo me hat. Hin cî de'meke qewî me bo awarêt yêt Mesîhî yê ji Mûsil aware bûne devera me û Elqûşî. Û cemaeta Sûriye jî wextê hatîn me teqsîrî nekir 86 mal me xudan kirin. Me bi wan xanî girtin û me îcarê wan şeş heftey vedan û hemû tiştê malê me bi wan hazir kir. Heta bi xwe kevne şola da û piştîngî hîndek çûne dewletê dî. Û li ya cînosayta Şingarê piştî xwarinê bo me dirav hat ji. Berî piştî wê elê mamosta elê ew ew xizmeta we kirî ew harîkariyê we kirîn ew ew bijîn harîkarî ji kê gê weta tişt nafo xirt bû yan jî hindek rêxira û dewletek çik da. Ewilî êsivnî bûn bes cemaeta me êsivnî bûn hindek xwêrxwazêt komelgeha me hetê û Beedrê û Êsiya û Bêristekê wan jî harîkariya me dikir rastî destê harîkariyê bo me dirêj kirin. Û me me qarî wê hemlê bi serferazî bigehîne talî. Belê diyar e behsa bin cînosayda Şingarê bikin ya Êzidiyan ku li 38 diyar e di wî demî de hejmareke mezin yanî dibêjin aware bûn yanî nêzîkî 450 hezarî 350 400 hezarî wisa yanî awareyê vê minteqa bûn li Kurdistanê. Şêxan jî hejmareke mezin hatin yanî hingî di wî demî de we çawa qarî hûn balansekê têkenê ku harîkariya wan bête kirin? Me. Bê ku hîç demeke bijîn yan rêxirarekê yan dewletekê bo we hebû. Çû harîkariyê ji bo me nehatibû me lijne çêkirin. Awarê me hingî muxeyemat nebûn, kamp nebûn. Li ser heykela me 218 heykel ji birayet Êzidî û birayet Mesîhî û birayet Bisilman me standin, heykelê te hemû me jê standin. Me qarî bi îmkaniyatê xwe yê harîkariya gundî. Em bi wan xira wan heykela xira dergeh keyin û naylon naylon me kirîn û harîkariya hikûmetê qayimqamê qeza Şêxan wextî da û midîrê belediyê harîkariya me kir û daîra kehrebê harîkariya me kir û me kehreb kehreba belaş ma bo xir heykela kêşa û ava belaş ma bo heykela xira kêşa û teqrîben 830 aîle me tê de akincî kirin û me kirine wekî mecmûate. Her grûpek me dane ser her sê çarek me danane ser minteqekê. Yani me hingî me heşt ew hebûn, heşt qat'e me hebûn. Heta me kemil kirin, me dirust kirin, me navê wan ew kirin, qayimqam yê goştnihoyê ve şolê me ye, teslîmî me bikin. Bes her enasirê to bila harîkar bin li gel me û enasirên me her man li gel wan. Berî vê xitwê bo me dirav hat ji Êzdiyê xaseten Êsivnî û dora Êsivnî yanî Beedrê û Mehetê û ewê û yê li xaric wekî Swîd û Denîmark û Elmanya û Holanda û heta Ferensa bo me virê kirin, meblexekî law virê kirin merhela me meş dest pê kir me got xirit aware bû tiştek nîne heta geleka nebû bitaqa biçin bitaqa merkez sihê birin. Me got em rûniştî me got her neferekî pênc hezarî dê deynê. Ke meselen ser bitaqa temîniya te çend e? Deh in me 50,000 dayê. 20 in me 100,000 dayê. Wekî harîkariyeke destpêkî bû. Destpêkî bû ew ew destpêkê bû. Belê. Belê diyar e piştî hingî her dîsan jî li qeza Şêxan her wekû hûn wekû rêxirawa bijîn rabûn vekirina çend malan bo wan bêsemiyan. Belê. Ew mal ne çi lê hatin, bo çi hatine girtin û çend tê da bûn û çawa bûn? Xwedê ew sê mal hatine avakirin bi harîkariya rêkxirawa hevpeyvîna Elmanî, hevpeyvîn ya Mesîhî Êzidî li Elmanya. Harîkarî li gel me kir got heke hûn dê harîkar bin û xwebexş dê şol kin li gel wan sêwiya. Me got em piştî min cemaet dîtîn hingî ez mesûlê rêkxirawê bûm. Hingî min îctîmaa bi cemaetê kir hema got em ê li gel te. Me dest pê kir û me li êkî 21 Newrozî roja ewlî bû me wek mebdeî me înan şeş aîle me xanekî kirin û piştîngî fermî me vekir li 29 pênc li 2016. Mirovê hatîne tê de û çoyên piçûk û jinik teban îmkaniyatê wan jî ne hind qewî bûn ku xir tiştî bo me wefir kin. Got meselen hin çar pêncekî bê deyk û bab sê çarekî deykewan şikil gel wan bit yanî herêt bê bab. Deykewan li gel bin da harîkariya her du. Yextîm yan bêhin bavê tinê ew. Yê bê deyk û bab me tînan û hindek me tînan yê deykê tu an li gel. Ew deyke harîkariya zarokê xwe dikir û zarokê diyê bê deyk û bab dikir. Nêzîkî 142 kes piçûka hatine tê de. Teban hatin û çûn yanî hindek çûne Astralya, hindek çûne Kanada, hindek çûne Amerîka, hindek çûne Almanya, hindek çûne Fransa. Îca hatine şûnê. Bi mecmûa kullî me li nik me hatiye secilkirin ez bi 143 zarok bûn û 28 jinik bûn. Li wî demê nik li wî demê tu wan mala de we çi xizmet bi wan dikir? Hemû xiz çî muhtac bi tu çawa deyka wî babê wî li mala wî bo ra çî em hazir dikir me hosa bi wan hazir dikir. Yanî ji alî tixtorî ve, ji dermana ve, ji îlacê ve, ji xwarinê ve, cilka, sefrata, Medreseyê ev dora wan xir pêçka baranê ta nûçon me bi trompêla tînan û birên fêka û xedrawat û xwarine û cilik yanî parîkariya gelek munezema û gelek cîhata şik ne bes ew munezema hêwar gelek munezema hatin harîkariya me kirin. Egerê girtinayê çi bûn? Yanî gelek cara xelkek pisyar diketin ku mixabin yanî ew mal nehatine girtin û ew zarok çi lê hatin? Xwedê egerê wê heke em bêyne alî hikûmetê û hizbî ve gelek harîkar bûn, gelek mutawin bûn bes xelkê me yê menteqê destêwer dan têkirinê û hindek heke noke bêjme te tu sihufiyekî wê Şoleka ne dirust dike. Gir min belgek hebe dibêjim te te ev xelteya kirî yan te ev xelteya hey ez wê belgeyê din ez nixwe her paxivim bêjim te tu wê ev şola te xelete yan şola te xelete çawa xelete ez tiştekî şolê te nizanim ez nizanim tu çi dike. Yan jî dê gotbana boçî hinde mesref çite. Baş e mesref çar munezema dibêjte min deh muwezefa bigire bila ratibî ew ê didin. Yanî ew ratibê dene muwezifî muwezifayê yan sayiqî ji kîsê rêxirawe ne ji kîsê wê yextîmî çite. Yanî dema sayiqî ne ji kîsê havînê de gotbana boçî nakeye sayiqek boçî du ya ba min gotî heke min kire sayiqek ew çar Wereqê dema sayiqî ma dê bo îxtîma mînit, munezeme dê sekinînin. Na binivîse wê şol kin. Min got wela ez nanivîsim. Ez min teaheda deye ez rastî şol kim. Wesya heke ez yê diziyê bim û yê ewê bim min gelek rêyê teyim tê re bes min rastiya me bi rastî wa dest pê kirî û dê bi rastî heke ew nebû dê bi rastî ê me girtin şik. Yanî dê ezil kem ez niqarim ne diziyê bikim ne bêbextiyê bikim ne Derewa li alemê bikim. Belê ew niha ew zarokne çi lê hatine wê sînorê de? Ew zarokne para pitir min gote te berînoka hindek aile çûne Stralya, hindek çûne Fransa, hindek çûne Almanya, hindek çûne Kanada, hindek çûne Amerîka û çar aile zivirîn noka wê li ailek wa li kampa Bêrsivê û du aile wê li Sê aile wê li kampa Şariya û ailek wa li kampa Xangê. Erê we pêngaveke dî nehebide hûn maleke dî vekin yan jî tiştekî ho vekin da ku ji ber ku gelek zarok me yê heyîn yê bi rastî jî yê Şingalê bê dayik û bab in an dayik tenê ne bê bab in yanî cihekî taybet bo wan hebitin ku ew jî bên jiyana xwe derbas kin tê de. Bi xwedê em yanî gewlê me şikandin. Yanî noka ew bêjne min dê dame mubaşir deyne te û dê ratibekî ji bo te qes keyn îhtîmala ez ez bi xwe nekim. Heke cemaeta rêkxirawê êdî bikin çik îhtîmala ez nekim. Belê em beyne ser vî cihê niho em tê de ev jî wekû bêjîn hem kargeha û hem cihê bêjîn ciwanekariya tê de û hem cihê dirwarê jî hatiye çêkirin. Ev e çawa hatiye çêkirine û. Ev şorna xir hatine kirin bi xêra dar eytam. Yanî hêlîna sêwiya. Ew hêlîna rêkxirawit hatin çî bo qedim keyn. Vêca eva rêkxiraweke Fransî ye Mêryo dibêjinê hatin got me divê te em xizmetekê qedim keyn bo zarokêt êzidiya. Min gotê wekî çî di çî qarî bike? Got min divê tiştekî mezin bi wan bikim, ava kam û ew kim. Me gotê dareytam got na dareytam ava nakim, ew şolê hikûmetê ye. Erdekî bo min bibîne ne ser navê belediyê bit, ne ser navê şexsekî bit û ne yê hikûmetê bit, yê tabiî êzdiya bit. Eva meqbere bû, aliyekî meqbere ye tu zanî û aliyê dî metrûk bû, helan bû. Yanî ne bû bi te meqbere û ne bi te tiştek jî. Ewî got bila ez dê teklîfa yê qebûl kem û dê bo tiştekî baş tê de ava kem. Muwafeqeta kurê mîr Mîrî Îsmet Tehsîn Beg û Semîr Babî Şêx û bi hazirbûna gelek gundiya em hatin ser meqberê sekinîn û ewî got evî helanê hemû dê rakem û dê bo kema meşrûekî ew. Ev meşrûa ala esas ava kir Da ew jinkê betal li dar eytam da bên bi xwe tê da şokan hem îstîfade kê hem fêrî xiyatiyê bên yan fêrî ciwankariyê bin yan li memela tehînê şol bikin îstîfadeke madî bi wan tê da hebit. Erê ev no karê çawa ye? No karê û çi tê da dikin no taybet? Em noka eve sê sê şol in. Şole xiyatê ye yanî cilkat feslîn û dirûn. Hem bo alemê û hem bo dikana şik tên bi meselen dibêjtê bo min 20 qit'ê tosa çêke yê dî dibêjtê da qit'ê tosa çêke. Ew dirava ew ratibê tu jê têne dan. Mesrefa meselen avê û keherebê û pa tu zanî muwellid divêt û keherebe divêt û hemû ew divên. Dêne jê rakirin. Yê dî şik dê çita sindoqê de. Sindoq harîkariya êxtîma ye. Ew harîkariya digehîn te wan. Belê. Bi gav harîkariya sindoqê de mesela ew digehişte zaroka çawa di wê Bo bo wan zaroka bit ewlî li nikmen oke çûyîn li kempê wê li kempa ewlewiyê dê bo wan bit piştî ke zêde kir û gelek bû meselen di çîne kempa Şêxan nik midîrî çîne kempa Êsya nik midîrî ka çî êxtîm nikwayîne gî kujan jê bitirî muhtac e dê bo ra meblexekî xas bikin heyvana. Heke şolê me bi ser keft. Bijîn mercê tu çi ye Tirke de şirk be divê kargehê van salonê bijîn an ku vê xiyatê hindik mercê Şingarî ne. Vê şingarî vê derê şok bin. Şingarî jî hindekê di heykela de, hindekê li kampa, yê li kampê zû bi zû niqarit bêt illa demek bo re hebit, meselen trompêl her ro bîntû bibet, em meselen 300 hezarî bideyne yan 350 hezarî têrê naket. Yê di heykela hindek wê dihatîn, wê bo me şol dikin û wê me ji kampê şikînayî ew şika şol diket, ew ê trompêla xwe yê pê têt û çit. Û ya ciwankariyê şikma êka heyî li Wat heykelekî de li vê derkê ew îdara wî meşrû'î diketê salonê û sê çarekê li ber destê wê û memela tehînê şikêkî şingarî yê li vê ewê de çengû me ew awa nîne îmkaniye nîne em tehî ew kunciya bînîn û bişoyîn û raxên û qelînîn me me ye hey yanî cî. Bes îmkaniyê nîne em amila bigrîn û wî tiştî xirê bikirîn û şinû û hêşta serfiyatê me zû bi zû çênabine yanî vê bêne dikana meselen tehînê dî bitir simeta xwe hêş ya me welew ya me yanî nûka me em bes kunciyet safî bê ey telaab çawa kunciya berdeynê hosat têtet dubîne û geleka şehda geleka ji gundî Xoş e û tama wê ji geleka xoştir e. Bes pa heta hêdî hêdî sim'e çêbû. Take sim'e çêbû û diravê me çêbû dê qarî meselen pênc şeş amelê dibînîn û vey şolê hemûyê bikin. Li cihekî dî ji me hey her vê bîneyê de ya wekî merkez sihî yê bêjinê yê derûnî yê nefsî bes îmkaniyatê me nînin em wê vekin me goheka êk harîkariya me biket. Textorek bêt îniyê du roja dewam ket û ev xastan Şingarê, cemaeta Şingarê û naciyat gelek azara dêtîn û bên îlaca nefsî bi wan bête kirin di vê derê de. Yanî we daxwaz kiriye ku we te behsa wê bijîn cihê nesaxiyê kir anku textorek hebetin bête kirin. We daxwaz kiriye ji cihekî ku Ez bêm me gelek textorê di êzdî wê diheyîn yanî him ji alî dirûnî ve him ji alî gelek îxtîsasê dî ve jî. Yanî wek daxwazkirî êk bête hêka ku her car bêt. Bi Xwedê me ya daxwazkirî bes ew divêt yanî ratibek divêt. Ew textorî tê dibêjit ratibekî bidin. Ratib çi kaka me ratib dawî ev diravêya min de yanî pêlîn bo cemaetê pêşol dikin disekinit. Baş e bo çi li gel bijî îtîfaqekê li gel rêkxirawekê nakene rêkxirawê girêdayî saxlemiya ba. Xwedê gelek rêkxirawê tatîn û me ya gotî û destê li singê xwe dayîn bes heta noka kesî ew nekiriye û ev heriya Ferensî ya ev bînaya bo me ava kirî ya gotî înşellah ez dê harîkariya we kem bo du sê muwezifeka heta bite wextê yanî heta fetreke dî. Heke we kes nedît ez dê qarim harîkariya we bikim. Noke destê wan tişkî tenge ne wekî berê ne. Heke çêbû dê ew kin. Dê harîkariya we bikin. Ji bilî van beşê me dayî dê diyarkirin ew sibê îmkanî bo çêbû we li ber hindek beşî dî vekin di vê avahiyê de. Vê avahiyê qepat bû. Bes li serî dê her ev rêkxirawa Mêryoya Ferensî dê bo me dayîngekê ava kete li ser bînayê xirrê. Hezana yan rewza. Îca êk şer dûka yeka dê çî xtiyar ket û dîwarek şikmê hey dê bo me çê ket. Taban ew wextê tişt bo me şolekî diket bêşte me bennayî şingarî bit, amilî şingarî bit, yê tireşînîtî şingarî bit. Yanî daîmen dibêj cemaeta şingarî çengû bi îtîbar rewt mexdûr in bi tişqi re. Dibêj şolî vê tu bi şingariya bikey. Em şik wextê tên em şolî xirê şingarê tên. Ev xir şingarê. Rastî mercekê gelekî ciwan e ew şik ku xelkê me şingarê da şolika ji ber ku xelkê me şingarê bitir azarê dîtin bitir zilm û zordariya serê wan de hatiye dîtîn. Pêtê vê destê harîkariyê bitir bigehte wan da ku ew jî berdawî bidin jiyana xwe. Heke em bêjin xelkê me li dorma dora me çawa harîkariya we diketin yanî we çi astengî heyîne? Xwedê xelk xir harîkar e. Nabêjime te teban alem xir ji Xwedê ji me ya razî ye. Hindekê te ji me ne razî ne û para bitir xelkê mintiqê ji me razî ye û tu bi xwe jî endamek bûyî berî noke digel me de dikan me ye tava kirîn ew me ser hesaba xwe ye tava kirîn yanî min û Pîra Avdî me diravê deyn kirî ser ruha xwe me ew dikan neye tava kirîn me ew dey neşik dane kirêt wan dikana. Ew ew ma bo gundî ne bo me ye. Yanî ne bo rêkxirawê. Ew tabiî dibite tabiî sindoqa gundî. Noka me du bînayê diyê ser dikana ava kirîn. Êk wekî medresekê ye, êk wekî meqerrekê, qaeke kiçikok e û îdareke û metbexeke tê de. Ew ji munezematê bo me ava kirîn her bi xêra Dar Eytam. Çimkû munezemeke Îtalî hat dîtemê gelek harîkariya piçûka dikirîn. Got çi mihtacî me gotî wela heke medreseka bitosa kê piçûk ev piçûk neşûne di mal de her car biçine twê derkê de û dersa bidenê. Ha rasen bo me teberruh kir meblexekî bi sê merhela bo me hat û me ava kir. Belê demê me ji te ma mamosta eka bijîn daxwazê te çi ye ji wan rêkxirawe ku niha kar dikin li deverê yan jî li Iraqê li Kurdistanê ku bitir harîkarî destê harîkariyê bigihîn te vî cihî û bigihîn te we. Xwedê hem noka em ne mihtacî gelek ewî ne bes ya merkez sehî bo me bête ew kirin û efî şolê dî besî me ye besî min rêkxirawa me ye em dê qalîn harîkariya hem cemaeta Şingar jî bikin û hem ev cemaetê li gel me jî şol dikin dibine xudan ratib û herçî munezema bêt harîkariyekê bo me qedim ket em dê rehaba sedr girîn û em dê gelek jê memnûn bîn. Û tarîşk sopasiya we dikin û gelek xêr hatin ser çavan. Gelek spas bo mamosta Celal Kano cêgirê bêjîn Rêxirawa Êsivnê ya Geşepêdana Civakî û dîsan jî serpiriştyarê bêjîn yê ciwanekeriyê û dîsan jî dirwarê li vê avahiyê de ku bo te bitir bizanî dana me li ser rêxirawê û li ser vê karê we têde kirin. Bi rastî jî karekî pîroz e û destxweşiyê li we dikin û hêviya serkeftinê ji bo we dixwazîn. Ser çava gelek xêr. Bele bîne rêja lêr kematê dima ya vê xelekê ji bernamê stûna miraze heta xelekeke dî û mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin.